Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatu weselam û li ser malbata wî yê hêja, heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rîya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanê gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Tev de bi xêr hatin ser çavan hatin. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam û anayasa û destûra ku Allah Teala ji me re şandî, ji vê Qur'ana pîroz em gihane sûretê Hedîd ayeta duwazdeha. Sûretê Hesin. Ku ji vî sûretî re tê gotin sûretê Hesin ji ber çi? Ji ber ku tê de behsa şiyandina daxistina hesin dike. Dibê me hesin daxistiye, me nazil kiriye. Ayeta wê 25 a de înşallah wê were em ê pay re bêjin înşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Muhammed û vê jî bi behs bi bîra wa bêna. Yewma wê roja terel mu'minîn, ewê roja ku tê zilamê bawermend wel mu'mînat û pîrekê bawermenda tê bibînê. Wê roja ku tê bibînê ku zilamê bawermend û pîrekê bawermend yê ehlê îmanê mu'min û mu'mînat. Yes'a nûruhum beyne eydîhim, nûra wan li pêşiya wa dimeşê. Û bi eymanihim û li rastê wan li rastê wan û li pêşiya wan wê nûra wa bimeşê. A wê rojê jî bi bîr bêne. Û wê ji wa mumina re ji zilamê bawermend û pîrekê bawermenda re wê were gotin, Buşrakumul yewm, îro mizgînî ji we re bê. Mizgîniya çi? Cennatun ya hinek bax û baxçê têkevne yanî wa bax û baxça de mizgîniya wa cenneta ji were bê. Got tecrî min tehtîhel enhar di binê wa çema re yanî di binê wa baxça re çem diherikin û xalidîne fîha wê heta hetayê tê de bin. Aha zalîke huwel fewzul azîm aha kar û qezenca mezin serfiraziya mezin ha ev a. Serfiraziya mezin ev e, roja qiyametê nûra nûra mihov li pêşiya mihov li rastê mihov bilezênê bimeşênê û mizgînî ji mihov re were bê têkevne wa baxça de û hûn ê ebedî tê de bimênin. Û ya Muhammed vê jî bi bîr bêne. Behsa vê rojê jî bike yewma wê roja yeqûlul munafîqûne wel munafîqat zilamê munafiq û pîrekê munafiq. Munafiq vanê ku yanî di nava xwe de kafir in lê bi devê xwe dibê em misliman in. Yanî di nav mislimana de goya xwe mislimanetî dine nîşandan lê di nava xwe de kafir in. Êdî van zilamê munafiq û pîrekê munafiq wê bibêjin Lillezîne amenû, ji wayê ehlê îmanê re wê bêjin, Unzurûna, ka li me mêzênin, me bibînin, muhletê bidine me, li benda me bisekinin. Neqtebis min nûrîkum, em ê hinekî ji nûra we bistênin. Ev roja qiyametê. Tê ayeta 12 ayeta beriya vê got çi? Got ê mu'min nûra wa li pêşiya wa ye û li rastê wa ye. Evanê munafiq jî roja qiyametê ji va ehlê îmanê re dibêjin yaw dibê ka muhletê bidine me li benda me bisekinin ka me jî bibînin bisekinin em hinekî ji nûra we bistênin ji xwe re. Wê malûm e pêşiya munafiqa tarî ya. Êdî wê daxwaziya nûrê ji ehlê îmanê bikin. Êdî wê ji wan re were gotin. Qîle wê were gotin ji wan re henek û tinazê xwe bi wan munafiqa bikin. Ircî'û weraakum. Ka bi şûn xwe vemêzênin. Feltemîsû nûran. Li pişt xwe mêzênin hûn ê nûrê bistênin. Êdî ew jî halo divegerin li pişt xwe dimêzênin. Henekê xwe dikin ha. Fezuribe beynehum Di navbera wa û mumina de bîsûr in. Wek dîwarekî, wek sûrhekê çê dibe. Yanî mumin henekê xwe bi munafiqa dikin roja qiyametê. Bê çawa wa di dinyayê de va kafira henekê xwe bi ehlê îmanê dikir, îdî roja qiyametê jî gava va munafiqa daxwaziya nûrê kir ku ka hinek ronayiyê rehniyê bidine me jî. Êdî mu'min wê ji wan re bêjin ka li pişt xwe mêzênin. Li pişt xwe mêzênin nûr heye hûn ê ji xwe re nûrê bistênin. Wê ha wê bawer kin wê li pişt xwe mêzênin û êdî heta wilo dîwarek, sûrhek wê têkeve navbera wa û mu'mina de. Leho babûn deriyek ji wê sûrhê re heye. Batînuhu fîhî er-rehmet nava wê dîwarî Ji alî mumina ve dîwarê ku li alî mumina dimêzênê tê de rehm heye. Wa zahîruhu min qîbelîhî û êdî zahirê wî dîwarî ji alî munafiqa ve el ezab, ezab tê de heye. Yanî dîwarekî wilo ye ji hundirû ve alî ji alî bawermenda ve rehm e û derve zahirê wê ji alî munafiqa ve ezab heye. Ayê wilo werê serê wa. Îdî yunadûnehum em munafiq wê bakine ehlê îmanê yê bê elem nekun me'ekum ya ma di dunyayê de em jî ne bore bûn. Bana me jî me bore wel mêş dikir em bore dihatine camiyê yanî me jî em bore bûn yanî. Qalû wê bêjin bela erê rast a di dinyayê de hûn e mere bûn. Lê welakinnekum fetentum enfusekum lê belê we nefsa xwe bire hilakê bi vê munafiqtiya xwe. We terebbestum û çavê we lê bû ku bela û musîbet wenne serê bawermenda. Vêga ev munafiq di nav mislimana de eynî xwe dikine kirasê îslamê de. Lê di nava xwe de kafir in û dixwazin ku bela wenne serê mislimana. Êdî ji ber ku we wilo dikir, wertabtum û di dînê Îslamê de şek û şibha we hebû, we xerretkum el emaniyyu û wan hêvî û daxwaziyê we jî we dixapandin, heta ca emrullahî heta ku emrê Xwedê yanî mirin hat, we xerrekum billahil xerûr û şeytan we dixapand bi navê Allah Teala. Elma şeytan Carna bi navê Allah mot xapênin. Weke niha zehfê millet li ser navê Îslamê derdikevin, zulmê dikin, neheqiyê dikin. Va dewletê Rojhilata Navîn, va orgut û partînin hene goya ser navê Îslamê derketine lê virra dikin. Ewana bi navê Îslamê zulmê dikin û ti eleqa wa û Îslamê peve tune ya. Bi navê Îslamê, bi navê Allah xelkê dixapênin. Deqene heke siba misliman ne heqîqî rabûn jî bê wela qey ev jî ji wan in wî dî ji wan bawer nekin. Ha felyewm Îro, la yu'xezu minkum fidyetun, ji van munafiqan re tê gotin, îro fidya, fidayî ji we nayê girtin. Yanî hûn bê wela me mal û milk û hineka kine fidayî deqena em xwe ji vî ezabê xilas bikin, na. Wela minellezîne keferû û yê ku eşkere eşkere kafir bûn, ji wan jî fidye nayê qebûlkirin, nayê girtin û standin. Yanî van kafira, çi kafirê bi eşkere û çi kafirê bi dizî. Yanî ê ku munafiq, durû. Fidye ji wan nayê girtin. Me'wakumun nar, cihê we agir a. Hiye mewlakum, ha ev agir xwediyê we ye, hevalê we ye. We bi'sel mesîr, ew der vegereke pîs e hûn ê vegerinê de. Êdî gelî temaşevanan ha vê ayeta niha guhê xwe bidinê de. Êdî ev ev ayet ji ehlê îmanê re ye. Wextekî eshabiya wilo zêde henek kirin, henek. Zemanê xwe bi heneka ve derbas kirin. Henek. Civateka Golo heneka tê de bikin û bikenin ne tiştê fehş û çepel. Yani normal henek ji xwe re kirin. Îdî Allah Teala ev ayet nazil kir. Got elem ye'nî. Ma qey ne wext e îdî. Ma qey nêzîk nebûwa lillezîne amenû. Ji vayê ehlê îmanê re ê ku îman anîn. Ma îdî ne wext e ku en texşe'a qulûbuhum ku qelbê wa bitirsê lî zîkrîllahî ji zikrê Allah Teala re yanî ji Quranê re îdî qelbê wa bitirsê. Wa ma nezzele minel heqî û ji wê heqiya ku hatî şiyandin yanî ji vê Quranê re ma îdî ne heq e ku qelbê wayê mu'min îdî bitirsê. Ma ne heq e îdî. Ma ne wext e. Ma wextê wê nehatiye îdî ku evanê mu'min qelbê wa ji zikrê Allah Teala re û ji vê heqiya ku hatî ji vê Quranê re îdî qelbê wa bitirsê. Yanî mana vê çi ya? Bi va henek û menek û gelefelika wilo bi kena zemanê xwe derbas nekin. Gava hûn bi emê heneka kin û bikenin qelbê we wê hişk bibe. Bila qelbê we bi vî zikrê Allah Teala bi vê Qur'ana heq bila qelbê we bitirsê. Bila tirs li qelbê we çêbibe. Ka êdî niha em çi dikin? Xwezî civata me civateke normal û lobana. Di va televîzyona de mêzênin civatê hemû fehş û çepel wa dîzî fîlmiyê rût û tazî, bêedeb û bêheya. Serî heya binî zina û fihûş, ji serî heya binî rûtbûn û tazîbûn, ji serî heya binî îçkî û qumar, her texlîtê pîsîtî û fehşatiyê di va dîzî fîlmiya de ya, di wa tiyatro, va programa, van show movê ku di televîzyona de dikin, di va tîktoka de derdikevin va meşhûrê ê fenomenê tîktokê civata pîs dikin zilam û pîrek bi hev re û milyona xelk wa taqîb dikin. Divê eğlence, na divê em Keyfê dikin, şahiyê dikin. Yaw eshabiya normal henek kirin, henek, pevre henek kirin, wilo civateke wilo henek û kenê kirin ne tiştê fehş û çepel. Allah Teala lome li wa kir. Got ma îdî ne wext e ku evanê mu'min îdî qelbê wa ji zikrê Allah re bitirsê. Û wela yekûnû kellezîne ûtûl kîtaba mîn qeblû û nebine weke wayê ku berê kitêb ji wan re hatin ku fileh û yehûdî ne. Bila vanê mu'min nebine weke wa fileh û yehûdiyê ku berê kitêb ji wan re hatibûn, Tewrat û Încîl. Êdî fetala aleyhimul emed zemanekî dirêj kete navbera wa û pêxemberê wa de. Feqeset qulûbuhum, êdî qelbê wa hişk bû, nema êdî bi zikrê Allah nerm bû. Ve kesîrun minhum fasîqûn, û zehfê wana fasiq bûn. Mêzê gelî mislimanan, gelî bawermendan. Em sebebê nuzûla vê ayetê baş fêm bikin. Eshabiya kêlîkekê weke hindekî henek kirin. Zemanê xwe bi heneka derbas kirin, wilo keniyan henek kirin. Allah Teala got nebine weke wayê got me kîtab şiyandibûn beriya we me kitêb ji wa re şiyandibûn. Got êdî zemanekî dirêj ketibû navbera we û pêxembera de. Û êdî qelbê wa hişk bûbû. Çiqas ji zikrê Xwedê dûr ketin qelbê wa hişk bû. Û êdî nema nermayî keta dilê wa de. Zemanekî dirêj ji zikrê Allah Teala dûr ketin, dûr ketin, ji Tewrat û Încîla xwe dûr ketin. Êdî qelbê wa hişk bû. Çiqa êdî alimê wana şîret li wa dikirin jî qelbê wan nerm nedibû û zehfê wana fasiq in, kafir in. A gunehkar in, pîs in ji rê derketîna. Mana wê çi ye gelî mumina? Wexta ku hûn jî qelbê we niha ji zikrê Allah Teala re ji vê Qur'ana heq re nerm nebe, netirsê, tirs nekeviyê de û hûn bi va programê televîzyona û bi şerqî û kilama û bi muzîkê û bi futbolê, bi sîporê, bi govend û reqsa, bi va dîzî fîlmiya û tiyatrowa û bi va fenomenê TikTokê meşhûrê ku di wa de civatê fehş û çepal zilam û pîrek bi hev re dikin bêedeb û bêheya û bi milyona xelk wa taqîb dikin hûn zemanê xwe li wê derbas bikin wê qelbê we hişk bibe nema êdî nerm dibe çiqa we'z werne kirin jî êdî têre naçê nermayî tê de çênabe. Dev ji vana berdin. Mêzêne niha li vê dirê heftê heştê keks li me dimêzêne TikTokê de. Di Facebookê de 34 heb li me dimêzênin. Di Çima ê me li vê dirê em ayetê Allah Teala dibêjin heştê kes li me guhdarî dikin. Û çima wayê guhana civata fahş û çepel û bêedeb û bêheya dibêjin û dê û jinê wa temaşevana dê û jinê xelkê dibêjin çima ê wa bi milyone ana bi hezara xelk li wa temaşe dikin. Tê fêmê ku zehfê millet qelbê wa hişk bûya. Zehfê milleta pîs in keyfa wa ji pîsîtiyê re tê loma ana diçine civatê wayê pîs. Ma êdî ne wext e. Ma nêzîk nebû êdî ji wayê ku îman anîn re. Ji bawermenda re ma êdî ne wext e ku qelbê wa ji zikrê Allah Teala re bitirsê û ji vê heqiya ku Quranê hatî bila qelbê wa jê bitirsê. Û nebine weke wayê ku beriya wan me kitêb ji wan re şiyandibûn û zemanekî dirêj kete navbera wa û pêxemberê wa de û qelbê wa êdî hişk bû û zehfê wana fasiq in. Yanî nebine weke vana. Mezene dibê gova hûn jî zemanê xwe bi va tiştê pîs û fehş hûn derbas bikin. Hûn zemanê xwe bi va tiştê pîs û va dîzî fîlmiyê televîzyona, va muzîk û kilam û şerqiya û va programê pîs hûn zemanê xwe bi wa re derbas bikin wê qelbê we jî hişk bibe hûn ê bibine fasiq. Êdî waaz wene gotin jî wene gotin jî nema êdî hûn fêm dikin. I'lemû zanibin ennallahe yuhyil arza ba'de mewtîha. Allah Teala piştî mirina erdê re ku erd mir wê sax dike bi baranê. Yanî bê çawa baran erda mirî sax dike. Ev zikrê Allah Teala jî waaz û şîret, ayet û hedîs qelbê mirî sax dikin. Qed beyyenna lekumul ayat, Muheqeq me ayetê xwe ji we re beyan kirine, ewan ayetê ku dile di ser qudreta me dikin. Leallekum te'qîlûn, Hêvî heye ku hûn ji xwe re aqil û îbret, ders û îbret jê bigirin, aqilê xwe bişixulînin. Innel museddiqîne wel museddiqat, Muheqeq ew zilamê ku sedeqa didin û ew pîrekê ku sedeqa didin. Wa aqrazullaha qarzan hasenen û deynekî xweşik bi Allah Teala re kiribin. Havanê wilo yuzaafu lehum wê xêr ew deynê wa qat qat ji wa re werê hesabdin we lehum ecrun kerîm û ji wa re ucreteke qenc, xelateke qenc heye ku cenneta. Deyna min ho bi Allah re bike yanî çawa min ho deyna bi Xwedê re bike yanî perê xwe diriya Allah Teala de xerc ka weke ku te bi deyn dabine Allah êdî roja qiyametê wî perey wî malî wê ji te re qat qat xêra wê bidê te. Ha mana wî ev a. Wellezîne amenû billahî Wanê ku îman û bawerî bi Allah Teala anîna û Rusûlîhî û îman û bawerî bi hemû Resûle anîn. Haûlaîke humus siddîqûn Ha ew in ê rast ê ku di îmana xwe de rast in. Naxwe yê ku îmanê bi hemû Resûlê Allah Teala newênê ewana derewa dikin. Wana îman neaniya. Înkarkirina yek pêxemberî weke înkarkirina hemû pêxembera ya. Înkarkirina yek kîtabê, heta ne yek kîtab, yek herfeke tenê jî, yek herfeke tenê jî ji Quranê tu înkar bikê weke ku te Quran û kîtab te bi timamî te înkar kiribin û te red kiribin, ew însan dibe kafir. Ha yê ku îman anî min bi Allah Teala û bi hemû Resûla, ew in yê ku di îmana xwe de rast in. Weşşuhedau inde Rabbihim û ê ku şahdebûnê didin li cem Rabbê xwe. Yanî ev in ê ku rast in û ew in ê ku dibine şahid roja qiyametê li cem Rabbê xwe yê bine şahid yê bê ya Rabbî evanê henê me ji wa re got wana em li virê qulibandin. Hebanê wilo lehum ecruhum ucreta wa ji wa re ya we nûruhum û nûra wa ji wa re ya yanî wê pêşa wa ronî bê. Lê wellezîne keferû lê wanê ku kafir bûne, înkar kirine, we kezzebû bi ayatîna ayetê me. Qur'ana me, kîtaba me li firrê qulibandina. Ulaike ashabul cehîm. Avana hevalê cehennemê ne. I'lemû zanibin ennemel heyatud dunya muheqeq ev heyat û jiyana dunyayê le'ibun we lehwun leyistik û xeflet a we zînetun û xweşkatî û xeml a we tefaxurun beynekum û gowin di nav hev de fexra xwe, forsa xwe, qurretiya xwe lev dikin we tekasurun fil emwalî wel ewlad û bi malê xwe û bi zarwê xwe hûn xwe jev zêdetir dikin, malê min jê te zêdetir e, zarwê min jê te zêdetir in. Ha heyat û jiyana dinyayê ev a. Kemeselî ğeysin eynî weke mesela baranekê ku e'cebel kuffara ku însanê cuhdkarî keyfa wî tênê. E'cebel kuffara nebatuhu şînbûna wî Keyfa wî jê re tê ê cuhdkar. Erê ew dexil şîn didê keyfa cuhdkarî jê re tê. Suma pey re yehîc, yehîc û ew geya hişk û hola dibê. Yehîc û feterahu musferren tu dibînê ku ew geya ew dexil zer bûya. Suma yekûnu hutamen pey re hûr û hêran bûa. Yanî bê ev çilo ye, ev heyata dinyayê jî wilo bê. Ana biharî baran tê û dexil şîn didê, geya û kulîlk û dexil û zîraet çê dibê keyfa cohtkara tê, keyfa wa tê, tu dimêzênê pişt ra ew geya hişk û hola dibê û zer dibê û hûr û hêran dibê diçê. Ha eynen ev heyata dinyayê jî tê bixwe vexwe û zengînî û filan û bêhvan û xweşkatî û spehîtayî mal û zar û firde û deradî peyre tê bimrê ev qasê ji destê te çi. Û we fil axîretî ezabun şedîd û di axiretê de ezabekî dijwar ji kafira re heya. Ew kesê ku dinyayê tercîhî ser axiretê bike, bê ez axiretê qebûl nakim, ez ji axiretê re xebatê nakim, ji xwe baweriya min bi cenet û cehenemê tune ya û dinyayê ser axiretê re bigire, ji wî re ezabekî dijwar heya. Lê we mexfîretun mînallahî we rizwanun, lê ê ku êdî axiretê bineqênê, Dinyayê tercîhî ser axiretê neke ji wî re efû heye ji cem Allah û razîbûn heye. Allah Teala wê wî efû bike û yê jê razî bibe. Wa mel heyatu dunya illa meta'ul gurur. Heyat û jiyana dinyayê ne ji ne tu tişta ji pertalê xapandinê pê va hemû tiştê xapandinê ye heyat û jiyana dinyayê. Belê gelê temaşevan em ê li vê derê weşana xwe ya zindî bi dawî bikin. Wê di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ve axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê Rabbin û Rabbê Alemîn.